Doktor Cewad Kok rawêjkarê Navenda Lêkolînên Stratejîk li gel min e. Doktor bi xêr hatî hewldan hene ku êdî pêwendiyên di navbera Sûriyê û Tirkiyê de baş bibin. Li gor nerîna te ev hewldan wê serkeftî bin yan na? Ji ber ku gelek kes gumana wan heye ji ber dîrokê de yanî her du welat ne li hev bûne. Îhtîmal e ev hewldan bi ser kevin û dijmintiya di navbera her du welatan de bibe dostanî? Dibe ku biqede, bi rastî jî ev rewş wiha berdewam nake. Ji 4 milyonî zêdetir Sûrî bi awayekî nevexwendî wekû mêvan hatine Tirkiyê û Rewşa demografiya Tirkiyeyê destpêkê li Tirkiyeyê xirab bûye, ji ber wê jî teqez divê bo vê mijarê çareseriyek bête dîtin. Jixwe partiyên opozisyonê jî bi awayekî tund hem dixwaz dibêjin em dê hemû Sûriyan vegerînin. Hikûmet jî pêngavên li gor vê diavêje li gelek cihan. Heger rewş asayî bibe, mana koçberan li vê derê tu wateyeka wê nîne. Ji bilî wê jî rewşa mijara ewlehiyê heye, mijara yekparçeyî ya Sûriyê heye, li bakurê Firatê hinek pirsgirêk hene. Divê ku ev mijar bên çareserkirin, ev hemû jî li benda çareserkirin ne. Heger her du welat jî pêngavan biavêtin dê pirsgirêk bê çareserkirin. Armanca sereke ya Tirkiyê vegerandina koçberan e yan jî ji navbirina rêveberiya xweser e? Belê her du jî hene ji ber ku yekrêziya axa Sûriyê dema em bibêjin ev li Sûriyê Ew hêzên cudakar ku li Tirkiyê tên li li rojhilatê Firatê û artêşa Sûriyê divê ji aliyê artêşa Sûriyê ve bên kontrolkirin ev gelek tînin ziman. Ji xwe bi peymana ku niha hatiye kirin hêzên Sûriya Demokratîk ji bo ku paş de gav biavêjin û armanca Rûsyayê ew e ku wan neçar bike ku li gel Sûriyê li hev bikin. Heger Rûs û Tirkiye û Sûriye li hev bikin projeyek heye ku tişta ku pêngav bo vê planê tên avêtin. Amerîka wê rê bide ku Tirkiye bikaribe bigihê armanca xwe li hemberî hêzên Sûriya Demokratîk HSD? Amerîka ji vê mijarê ne razî ye ya rast, Tirkiye, Sûriye ji bo ku peywendiyên wan asayî bibin naxwazin û ev yek anîne ziman, ji xwe li navçeyê Amerîka weke hevbeşa Tirkiye tevnagere. Hêzên Sûriyeya Demokratîk wekû hevbeşê wa, wekû hevkarê wa yê stratejîk tev digere. Di vê mijarê de Tirkiye teqez divê li gel Tirkiyê, li gel Rûsyayê tev bigere. Ji ber ku eger glopa kesk ji Rûsyayê bo operasyonekê bê, ji xwe çiqas nêzîkî Rûsyayê bibe ji Amerîkayê û Rojava dûr dikeve Tirkiye. Bi awayek eşkere di mijara Sûriyê de Tirkiye li gel Rûsyayê tev digere û li gel Amerîkayê tev nagere. Ev eşkere ye. Armanca Tirkiyê Doktor Cewad yanî mesele hebûna Tirkiye îdia dike ku pkk li wê derê hene yan jî YPG girêdayî pkk ye. Lê Tirkiye amade ye statuyeke Kurdî li Sûriyê qebûl bike eger pkk yan jî YPG tune bin. Bi teqez qebûl nake. Ji xwe di vê mijarê de heger bi baweriya min be li gel dewleta Sûriyê di heman nêrînê de ye Tirkiye çi bibe bila bibe li bakurê Sûriyê divê ji aliyê artêşa Sûriyê ve bê kontrolkirin û di nava Sûriyê de ev mijar bê çareserkirin. Tirkiye li gel vê yekê Bi awayekî eşkere ku dewleta Komara Tirkiyê berjewendiyên wê û berjewendiyên dewleta Sûriyê wekî hev in. Di vê mijarê de ez bi eşkere bibêjim bi teqezî Tirkiye bi teqezî YPG qebûl nake û divê li wê derê artêşa Sûriyê serwer be û ev berjewendiya Tirkiyê ye. Berê Tirkiyê li gel YPG'ê dest bi diyalogê kir. Serokê PYD'ê li Enqerê bû, pêşwaziya wan kirin û hevdîtin çêbûn. Sebeb çi ye niha Tirkiye wan qebûl nake? Niha ev ne tenê li derbarê Bakurê Sûriyê de, di nava Tirkiyê de jî heman tişt heye. Li vir jî li gel HDP'ê gotûbêj berdewam bûn lê Tirkiye di demek nêz de ket helwesteke tund û şer bijart û çek bijartin û diyalog tune bû li dijî van hemû grûpan çi pkk be çi YPG be Komara Tirkiyê li gel van her du rêxistinan rûbirûbûna çekdarî da destpêkirin û deriyên diyalogê bi temamî girtin. Opozîsyon dê li ser vê mijarê çi bike em ê vê jî piştî hilbijartinan bibînin. Doh berpirseke Rêveberiya Xweser li Amerîka yanî berpirsa Mesedê li Amerîka Sînem Mihemed got ku ew amade ne li gel Tirkiyê dest bi diyalogê bikin. Tirkiye tu dibêjî ne amade ye. Eger aliyê YPG yan jî PYD amade bin ku bi Tirkiyê re dest bi danûstandinan bikin ji bo ku şer çênebe. Teqez qebûl nake ez di vê bawerê de me. Em tevî ku proseya hilbijartinan de nin ji xwe niha hikûmeta Tirkiyê ji bo hilbijartinên pêşiya me ji bo ku ew hilbijartin li ser dijayetiya YPG û PKK propagandaya xwe berdewam dike bi vî awayî berdewam dike ez dikarim vê bi rehetî bibêjim. Gelek spas Doktor Cewad Kök rawêjkarê Navenda Lêkolînên Stratejîk ji Îstanbulê mîvanê me bûyî.